Rêxistiyên hawarhatinê yên nevneteweyî dibêjin di hêrişa asmanî ya bi çekê kîmyawî ya spêdehiya roja Sêşembê bi ser bajerkê Xan Şeyxûn ya herêma Edlibê pitir ji 72 kes hatine kuştin û 350 kesên dî birîndar bûn. Çavdêr û diplomat û şareza bawer dikin ev hêrişe ji aliyê balafirên hikûmeta Sûriye yan Rûsî hatine encamdan. Lê Rûsya bi yekcarî red dikit ku dest di wan hêrişan de hebe. Wezareta Berevaniya Rûsya di beyannamekê de pênasîn kir ku hêrişa asmanî ya bi ser bajerkê Xan Şêxûn ji aliyê firokên Sûriya ve hate pêk înan û embarên çekê kîmyawî yên serhildayên Sûrî kire armanc. Сирийская авиация нанесла удар. Hêza Esmaniya Sûriye hêriş bi ser embarên terroristan de kir. Ew embare dikevine rojhilata bajarkê Xan Şêxûn. Herwesa kargehên dirustkirina çekê kîmyayî bombaran kirin. Li dema ku terroristan hewl dida çekê kîmyayî derbazî Iraqê bikin. Biryara Civata Ewlekariya Netewên Yekgirtî kombûneka awarte li ser hêrişên çekê kîmyawî pêk bîne. Li demê welatên hevpeymaniya nêvnetewî daxwazê ji karbidestên Netewên Yekgirtî dikin dest bi lêkolînan bikin. Digel pêşveçûnên leşkerî şandên 70 welatan û karbidestên Netewên Yekgirtî û Yeketiya Ewropa li Bruksel li hevdên da behsî çawetiya alîkarîkirina qurbaniyên şerê Sûriye bikin. Sekreterê Giştiyê Netewên Yekgirtî hêrişa kîmyawî bi tawaneka şer nav kir. The horrific events of yesterday. Ev bûyera pir xemgîn nîşan e li ser tawaneka şerê Sûriye. Qanûnên mirovahî û yên navnetewî têne şikandin. Civata Ewlekariyê wê kom be û min bawerî pê heye ku wê di asta berpirsiyariyan de be. û bi heman zarava Komisyonera Siyaseta Derve ya Yeketiya Ewropa dibêjit Sûrî daxwaza welatekî azad û demokrat dikin lewra dibê civaka nêvnetewî hewl bidit dawiyê bi vî şerî bînit. As a politician, but first of all as a mother. Ez wekû siyasetvan û dayik dibêjim bûyera dihî ya Sûriye mehan didet bi yekgirtî karî digel tevaya aliyan bikeyn bû bi dawî înana kuştina li Sûriya. Ew Sûriye min dîtîn ji ûl û netewên cuda daxwaza welatekî demokrasî û azad dikin. Li Amerîka Koçka Spî hêrişa kîmyawî dijî medeniyan şermizar kir û daxwaz ji cîhana pêşkeftî kir vê bûyerê li piştguh nehavêjin. Koçka Spî beyannama Serokê Amerîka Donald Trump belav kir û gazinde ji lawaziya rêveberiya berê ya Amerîka kir li ser hêrişên kîmyawî yên berê li Sûriye. President Obama said Serok Obama di sala 2012 de gotibû ew ê hêleke sor bo bikaranîna çekê kîmyawî danit lê dîvra ewî çênekir. Piştî hêrişa gaza sarîn ya sala 2013 Serokê Amerîka Donald Trump Serokê berê Barack Obama han da çi kirdarekê li Sûriye neke ji ber ku ne di berjewendiya Amerîka de ye. Li dema Steven Heidman ji binyada Brookings dibêjitin eger niha Trump gazinda ji Obama diket ev e dûrûyî ye û çi guman li cem me niye hikûmeta Sûriye hêrişa Edlibê pêk înabit. I think it's partly because Ez bawer dikim behreka wê peywendî bi piştevaniya Rûsya heye û her wesa hikûmeta Sûriya haydarî mekanîzma lawaza cizaya li ser van kirdarane ye. Daxwazeka cîhanî bû cizakirina tawanbarên hêrişa Xan Şêxûn heye lê heman ew cîhanê ye piştevaniya aliyên cuda yên şerê Sûriye dikin û di navbera van helwîstên cuda de sivîl qurbaniyê yekem e. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.